Ganzen von Seyran Pablo gehört haben, sind wir nicht die einzigen, die Newroz feiern. Fraksiyona Partiya Krîstiyan Demokrat li Perlemanê Herêma Schleswig-Holstein Newroza Kurdan pîroz dike. Gefeiert hätten hier zusammen, dann wäre meine Rede vielleicht noch ein. Wezîra Navxwe ya evê herêmê, Serokê Fraksiyona Krîstiyan Demokratan digel serperiştê Diyasporaya Kurdistanî li Baregayê Barzanî, digel destbijêreka Kurdên evê herêma li Bakurê Elmanya bi hev re berhevî resepsiyona Newrozê dibin. Integration ist keine Einbahnstraße. Seyran Papo ya parlementara Elman û ji Bakurê Kurdistanê ye, ew ji Partiya Krîstiyan Demokrat e û rêkxera evê şahiyê ye. Ez parlamenter im û beşa min jî ji bo xelkên biyanî ne. Em bi her biyaniya re em dixebitîne. Yanî îro hewa dît biyaniyên cûr bi cûr meselê wekî Afgana hatibîn, Îranî hatibîn, Hindî hatibîn, gelek yanî belkî nû gelek nayên bîra min. Yahûdî hatibîn, ewidiyên me yê misilman hatibîn, yanî gelek însanên cûr bi cûr hatibîn, ciwanên me hatibîn, jinên me hatibîn, jinên me yên ji partiyên ji olên dîtir hatibîn. Bi rastî jî îro xemlek gelek gelek xweş bû li parlamentoyê de, ji bo me keyfxweşiyeke gelek mezin bû îro. Abdullah Irmak berî 46 salan hatiye Elmanya û ewî wergêran ji bo dosyeyên koçberiya hejmareke ji berhevbûyên li vê derê kiriye. Ew buhayê gêrana Newrozê li kuçka perlemanî ya evê herêmê baş fêm dike. Bi rastî ez pir kêfxweş im û ku gelê Kurd tev li cîhanê bûye, têkiliya wan bi cîhanê re çêbû. Berê li Ewropa tiştê îdeolojîk dikirin. Her kes partiya xwe û salona û tiştna dikirin lê ji gel cuda bûn. Lê li vir anoka nifşê sisya ê Kurda tê dikê, vana jî teva xwendinê bûne doktor nema yanî estê wan î Kurdî netewî xurt e ji aliyê din jî Ewropî ne û vana zemanê xwe de têkiliyê xwe bi civaka Ewropa, Almanya, Fransa welatê din girtin û riya wan vedibe. Û hawniştîmaniyên xwecihên evê herêmê dilxweş in bi saxkirina cejna Newrozê li navendên fermî û piştgîriya desthilatdarên welatê wan yê duwem li bîreweriyên Kurdan yên niştîmanî. Newrozê li her çar parçê Kurdistanê ez pîroz dikim û bi taybet Serok Mesûdê Berzanî û malbata wî nakê çavê wa yek bi yek maç dikim û gelek silafê me ji wa re hene. Û ser perlemanê jî halo deriya xwe ji me re vekirine bi cilkê kurdî em tên em gelek kêfxweş in ji vî tiştî jî. Maweyî 26 heft heşt sal ez vî bajarî dijîm anku vê herêmê eve cara çarê ye Newroz tête dubarekirin û çarbarekirin li perlemanê Schleswig-Holstein de. Destxweşiyê ji xwişka Seyran Papoyî dikim. Hêvî daxwazê me ji her kurdekê dem û dezgahê di hikûmî şûr bikin. Rojê di xwe yê di kurdî bînin berçav piştevanî lê bikin xweşî û nexweşî ji bo piştevaniya Kurdistanê. Diyasporaya Kurdistanî ya çalakane di civaka Elmanya de cihê xwe kirî, dixwazin her du nasnameyên xwe yên civakên bav û kalên xwe û yên welatê nû bi hev re biparêzin. Zinaşîno, Rûdaw, Kiel, Bakurê Elmanya.